Dem baş temaşevanên hêja. Em bi têgîna hefteyê li pêşberî we ne. Vê hefteyê em ê li ser têgîna civaka xwezayî bisekinin. Cins û cûreyê mirov piştî ku ji prîmatan qut bû, komên mirovan sîstemek meşandin heta civaka hiyerarşîk. Pêvajoya piştî prîmatan dest pê dike û heta civaka hiyerarşîk dewam dike, civaka xwezayî ye. Ev sîstema komên mirov e. Bi gelemperî ev komên mirovan ên ji 20-30 kesî pêk tên wekî klan têne binavkirin û bi sedema alav û amûrên ji keviran bi kar anîne jî wekî serdema mirovatî ya paleolîtîk û neolîtîk jî tê binavkirin. Ev komên mirovan di xwezayê de nêçîrê dikin, giha û picaran berhev dikin û çi hazir dibînin xwe pê xwedî dikin. Bi gotineke din, debara xwe bi hebûnên amade yên xwezayê dikin. Hinekî mîna cînsên heywanan ên dişibin wan xwe xwedî dikin. Di çerçeweya vê nirxandinê de wê rast be ku em cîvaka xwezayî weke teza destpêkê hebûna mirov binav bikin. Mirovatiyê bi vê tezê hebûna xwe dayî destpêkirin. Beriya wê jiyaneke heywanî ye. Piştî wê jî li ser hîmê dijberiyê civaka hiyerarşîk û dewletê pêş ketiye. Jixwe karakterê antîtez ê vê serdemê ji paşvexistin û tepisandina civaka xwezayî tê. Wekî tez, civaka xwezayî sîstemeke civakî ye, di hemû warên jiyana mirov de xwediyê roleke sereke ye û heta dawiya serdema neolîtîkê li derdora 4000 beriya zayînê bi tesîr rol lîstiye. Bi awayekî tepisokî jî heta îro di hemû çaviyên civakê de hebûna xwe dewam dike. Di nava têgînên bingehîn ên civakî de jî ev domdarî eşkere xuya dike. Malbat, qebîle, dayik, xwişktî, biratî, azadî, wekhevî, hevaltî, camêrî, piştgirî, cejn, lewendî, qudsiyet û her wekî din gelek rastî û têgîn ji vê sîstema civakî mane. Li dijî vê yekê civaka dewletdar û hiyerarşîk a herî zêde ev sîstem paş xistiye, taybetmendiyên xwe yên zordest jî ji vê digire. Rewşa xwe ya antîtez ji vê taybetiyê digire. Ev her du sîstemên civakî di zik hev de dimeşin. Ev li gorî qanûnên bingehîn ên diyalektîkê li cih in. Di vir de noqteyeke ku divê em ji bîr nekin ew e, li gorî têgihîştina me ya diyalektîkê, Tez û antîtez hevdu tune nakin, hevdu paş vedixînin û ditepisînin. Sîstemên civakî weke di hemû xwezayê de dibe, kengî bûn tez û antîtez wê hevdu bi hev re bimeşînin û hilgirin. Bêguman têkoşîna di navbera wan de wê rê li pêşketinên girîng veke. Tu car tez di rewşa xwe ya berê de namîne lê antîtez jî wekî qadirekî mutlaq tu car pêşiyê xwe naxwe. Xwe pê xwedî dike û pêş de dibe. Rêber Apo di paraznameya parastina gelekî te civaka xwezayî bi vî rengî digire dest. Yek ji kêmasiyên bingehîn a zanista civakî ev e, civakên bi ser dewletê û avahiya hiyerarşîk ên di tevahiya xwezaya dîrokê de diviyabû bi mantiqekî dualî yê diyalektîkê bijîn, nekarî aliyê wan yê din yanî partnerê wan nîşan bide. Mîna ku dîrok bêyî nakokî tenê li ser xeta sîstemên civakî yên serdest meşiyaye û dimeşe. Çawa ku di her rastiya xwezayî de tê dîtin, nirxên civaka xwezayî di tevahiya dîrokê de wekî dijberên civaka dewletparêz û hiyerarşîk rol lîstine û pêş ketine. Bi wan xwe xwedî dike, mezin dike, pêş dikeve û şaxên cihêreng berdide. Divê mirov hêza civaka xwezayî biçûk nebîne. Ev civak di rola hucreya kok û bingeh de ye. Çawa ku ji hucreya kok hemû hucreyên din ên pê ve zêde dibin, ji civaka xwezayî jî sazî û lebatên pê ve derdikevin. Dîsa çawa ji van şaxan organ û sîstem zêde dibin, ji saziyên seretayî yên civaka xwezayî jî saziyên seretayî yên hiyerarşîk, organên din ên pêşketî û sîstemên civakê derdikevin. Mimkun e civaka xwezayî were tepisandin, were paşvexistin û tengavkirin. Lê tu car nayê tunekirin. Ji ber ku wê demê ji civakbûyînê tê derketin. Kêmasiyek mezin e, sosyolojiyê nekariye vê tesbît bike. Ji ber ku civakên xwezayî di nava milyonan salan de pêk hatine, dikarin dewletê û hiyerarşiyê xwedî bikin. Naxwe diyalektîka dualî çawa dikare bibe? Eger mirov cîvakan bi amûrên aboriyê yan jî nêrtinên teng ên çînî analîz bike, wê wextê hê di serî de hêmanên bingehîn ên rastiyê li derve tên hiştin. Ev xetaya mezin, şaşî û xwe xapandin hatiye kirin. Ji xwe helwesteke xwedî îdia mîna Marksîzmê ku civaka xwezayî ya jê re digotin komînal wekî civakeke hezar salan berê temenê xwe tijî kirî û qediyayî hesiband, ev têgihîştina neyînî hê jî sor kiribû. Civaka xwezayî tu carî neqediya. Tevî ku dijberên xwe xwedî kir, xelas nebû. Karîbû her tim xwe dewam bike wek sparteya serf, kole û etnîsîteyan, li dawîhiştina çînayetiya karkeran û wekî zemînê civaka nû ya bilind dibe, wekî civaka koçber a li daristan û çolan, wekî malbata dayikê, gundiyê azad, tevî hemû ziraran, civaka xwezayî weke exlaqê zindî yê civakê tu car kêm nebû. Berovajî texmînan, motora pêşdebirinê ya civakê ne têkoşîna çînî ya teng e, berxwedana mezin a nirxên civaka komînal e. Mirov têkoşîna çînî înkar bike rast nîne. Ew tenê yek ji dînamîkên dîrokî ye, ya rola sereke lîstiye her koçerê gerok ê daristanan, çiyan û çolan bû. Wekî form a jiyaye tevgera etnîsîteyê, eşîr, gel, qebîle ye. Ew hêz e ku etnîsîteyê karîbû bi hezarê salan li dijî hemû êrîşên bêrehm û zehmetiyên xwezayî li ber xwe bide. Çanda wan a berxwedanê, destanên wan, zimanên wan, nirxên wan ên însanî yên resen û esîl exlaqên wan e. Ez têgihîştina xwe ya sîstemê ku hewl didim wekî civaka ekolojîk û demokratîk bikim têgîn, li derveyî sînorê îqtidara dewletê pêk tînim û vê wekî cewherê helwesta xwe ya teorîk datînim holê. Ne tenê li derveyî têgihîştina îqtidara sîstema kapîtalîst, li derveyî hemû civakên dewletparêz ên klasîk û îqtidara dewletan, lêgerîna min a li çareseriyê cewherê perspektîfa teoriya min e. Berovajî texmînan, ev helwesta min utopîk nîne, helwesteke teorîk e. Heta dawiyê bi rastiya civakî ve girêdayî ye û ez vê wekî destkeftiyeke girîng a têkoşîna xwe dibînim. Ji bo ez xwe bigihînim hêza teorîk, tevî ku bingehê min ê şexsî û civakî rola wan hene jî, rola esasî ev e, ez li civaka dîrokî di nav avabûna wê ya sîstematîk de serwext dibim. Di binê serwextî û têgihîştina min de jî taybetiyên têkoşîna min û berpirsyariya min heye. Di pêkhatina ekolên ramanê û dînên mezin de cihê zindan, îxanet, êş, suluk û înziwayên bi dehê salan nayê nîqaşkirin. Di avabûna vê ramanê de nirxên civaka xwezayî, etnîsîte, şerê hebûnê yê xizanan jî xwedî cihekî mezin in. Em nikarin dîrokê wekî bûyerên li dora îqtidara siyasî bibînin û ev nikare bibe bingehê me yê dîrokî. Lê eger ji bo sîstem yekpare were fêmkirin û ji bo ders jê were girtin, dibê qîmetek wê hebe. Dîroka divê em esas bigirin ya kesên dijberên civaka çînî û hiyerarşîk in. Hemû dîrokên siyasî yên fermî yan hîç behs nakin yan jî wekî komên anarşîstan, girseyên bê hikmet û ji bo armancê xwe wekî keriyên werin bikaranîn dîtine. Ev dîrok bi qasî ku zuha, mucerred û îdealîst e, ew çend jî têgihîştineke hîsî ya zalimane ye. Dîroka me dikare ji civaka xwezayî dest pê bike û bi her cûre raman û çalakiya etnîsîte, çîn û mehkûmên cinsiyetparêz ên li dijî îqtidara siyasî û hiyerarşîk maneyê bibîne. Terzê hebûna mirovatiyê di nava xwe de bêyî mêtîngerî û zordestiyê bi piştevaniyeke xurt pêk hatiye. Ev tecrûbeyên civakî yên bi milyonan sal ajotine, ji dest neçûne. Jixwe fikrandineke berova jî tewş û beradayî ye. Di xwezayê de wekî ku tu tişt wenda nabe, di şêwazê hebûna civakê de ev rastî hêza xwe hê zêdetir dewam dike. Civaka xwezayî ya ku civaka komînal a seratayî xwe berpêkanî, em dikarin bi saya zanist û teknolojiyê di roja me ya îro de hînê bi zanebûn biafirînin. Em vê hefteyê li ser têgîna civaka xwezayî sekinîn. Bimînin di nava xêr û xweşiyê de.